Li ser van hemû pêşhatên ku li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê heye her wiha danûstandinên di navbera HSD û hikûmeta veguhêziya niha li Şamê li Dîmeşqê ye. Li ser vê mijarê Xalid Îsa ku nûnerê taybet yê Rêveberiya Xweser e ji Parîsa paytexta Frensa mêvanê me ye. Birêz Xalid ev dema te baş be. Spas tu mêvanê Rûdawê ye. Dem baş bi we û hemû temaşevanên Rûdawê. Gelek spas û gelekî bi xêr hatî. Ji wê dest pê bikim. Ehmed Şera behsa wê yekê kir got ku danûstandin û diyalog di navbera HSD û wan de dest pê kiriye. Niha di çi qonaxê de ye? Yani bi rastî têkilî çêbûn gava gog ji bo Şehba û gava gog hêzê wan ketin Helebê. Lê tu ew ji bo ku lihevketin çênebe û ji bo penaberên ku li wê derê bûn ku karibûn bêne ba me, têkilî di wê warê de çêbû li ser erdê, têkilî anha ji ku hene neketiye warê guftûgo. Yanî wê demê berî ku Esed bireve û desthelata yanî rejîma Esed bikeve, têkilî di navbera HSD û HTŞ'ê de çêbibû. Belê têkilî çêbû li Lê ser niha erdê ji tiştek bo tune ye ji bo bi fe'lî. parastina ji bo parastina penaberên me û miletê Kurd û hekî kesên ku dixwestin ku bên hêza me yê aramî. Lê Niha anha ne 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 di rewşa guftûgo de ye. Têkiliyê ku hene jî ne di ne ketiye qada ku guftûgo û çareseriya siyasî û ku mere çarakê bibîne ji bo Sûrî Aha û ji yanî bo guftûgoyên ku niha hene di çi astekî de ne? Wek min got neketine ew wê asta guftûgo, eger got têkiliyê hene ew têkiliyê han ne têkiliyên go bêkevê ji bo projak siyasî û ji bo çilo mere karibe Sûriyek aramî çêke. Çi dibe asteng li pêşiya wê yekê ku guftûgoyên siyasî dest pê bike? Di baweriya min de êrîşên dewleta Tirk ana hêzên Qesedê û hemû rêveberiya xweser Di wê warê ku berxwedana herêma me û ew jî ku beşeke ji xaka Sûrî ev tiştê han rewşeke aloze li ba me jî çêkiriye. Ew bi xwe jî hikûmeta Şamê ew jî hîn baş li ser nigê xwe nesekiniye. Hîn heta niha derfetê guftûgo nebûye. Em yanî rêveberiya xweser amade ye ji bo guftûgo bibe çi qesed çi rêveberî ji bo ku Di lihevhatineke çêbibe bi rengekî eştiyane hemû pêkhatiyên Sûrî cîkî bi rûmet di nav dewleta Sûrî de bikirin. Lê anha êrîşin hene li ser Sûrî, li ser siyadeta Sûrî, li ser xaka Sûrî, hikûmeta Tirk û çeteyên wê beşek ji xaka Sûrî û ji Rojavayî Kurdistanê Ana di bin destê wê de ye û hîn jî dixwaze ku wê hemî wê herêmê têxe bin destê xwe. Baş e, tu bi xwe li Parîsê dimînî niha. Şandeke Frensî jî li Rojavayê Kurdistanê ev demek e hewla diyaloga Kurdî-Kurdî dide di navbera PYNK û ENKS'ê de. Hewl gihiştine çi encamekê heta niha? Bi rastî îro roja hevkariyê ye. Yekîtiya Kurda jî ne dijî kesî ye. Ji bo mafê Kurda biparêzin, ji bo aramtiya Sûriyeyê û ji bo parastina xaka dewleta Sûriyê em hêvî dikin ku di vê rewşa taybet de çi nakokiyê ku hebin mere dînê kêlekê û ku mere karibe hevhatinekê çêke. Temam dostê me Ê ku ew jî dixwazin ku aramî de Sûdê Sûrî de çêbibe û ku mafê miletê Kurd bike mafê xwe. Lê em hêvî dikin ku hemû hêzên Kurdistanî ew alîkar bin, ew jî karin roleke sereke bilîzin ji bo ku li miletê Kurd li Sûrî bête parastin, destkeftiyê wî bête parastin di nav Sûriyekê demokrat be. Ji ber ku li kû derê ku miletê Kurd destkeftiyên wî hebin, destkeftiyê hemû miletê Kurd e. Yanî fermo. Kerem bike. Min ê bigota yanî destkeftiyê miletê Kurd yanî ana destkeftiyê miletê me yê li Başûrî Kurdistanê ew heger ku lazim e ku çawa bête parastin ji hemberî hemû miletê Kurd û hêzên demokrat Gerek ev destkeftiyên li Rojavayê Kurdistanê jî bêten parastin. Riya ana diyalogek eger bi Şamê vebe, mere bi yek rêz, bi yek deng bi hevdu re bidû bistîne bi desthilata Şamê re. Yan helbetê ku bûye mixabin di dîrokê de desthilatên navendî li van her çar dewletên ku miletê Kurd tê de dijîn ku Kurdistan hatiye perçekirin di nav wan de heta ji wan tê ku dixwazin. Baş e, niha ew şanda Ferensî hîna li Rojavayê Kurdistanê ye? Mamoste nûnerên Fransa û nûnerên hemû hêzên mezin li Rojavayê Kurdistanê ne bi rengekî dewamî yanî. Yani tim li wir in. Ew li wir bi xwe ye. Yani nûnerê wan heye li wê derê. Yani ne got şand çûye. Nûnerê Fransa mebesta te niha li Rojavayê Kurdistanê her di civînê xwe de berdewam e li gel her du aliyan? Te hewl didin yani her yekê ji alî xwe de ji terefê xwe de dixwaze ez bawer dikim ku ev wek yekbûna yani yekbûna li ser xalên sereke em nabên tim nav tim mileta de yani yek hêz tune ye gelek hêz hene tev li gor îdeolojiyê cuda bin nerînê cuda bin bes gava got têkeve ser hebûn û tunebûna miletê Kurd ya mafê wî xal ser xalên sereke hemû hêzên Kurdî gerek bigên hevdû wek gor hemû welatan heta hûn dibînin ê di desthilatê de û hêzên ne di desthilatê de gava ku welatê wan dikeve xeterê hemû bi yek helwest hemberî hêzên din disekinin. Baş e, îca niha ew civînên di navbera hem PNK û nûnerê Fransa her wiha ENKS û nûnerê Fransayê. Gihiştiye kuy derê kengî her du alî PNK û ENKS dê li ser yek maseyê bicivin. Bi rastî yanî ez vê dosyê ji dûr ve dişopînim lê tiştê ez ezanim ku him berê jî înîsiyatîva Fransa hebû hûn zanin ji bo diyaloga Kurdî-Kurdî lê ana di vê rewşa ewarte de çi hêzên Fransî û ne Fransî, Emerîkî ne Emerîkî çiqar rol em yanî pir bilind dinirxînin û baş dinirxînin înîsiyatîvê dikin lê a erkê ya sereke tê ser Kurda û rayedarên miletê Kurd îro bi erkekî niştimanî ye li ser milê wan gerek ew bi herin li xalê wan dicivîne bigerin ne li xalê wan ji hevdu qut dike. Xalên nakok çi ne niha? Wek bigo xalên nakok yanî her yekê heger got bêje her gelek partî ne gelek hêzên her yekê heger got li ber bes bêje ille yek wek wa a min be ne wek bi a ê dibe ji xwe li hevdu nabe li hevdu hatin zû zû çê nabe ana xeleka sereke çilo mafê miletê Kurd bête parastin di nav Sûriyeke demokrat de. Şert û mercê PNK'ê çi ye ji aliyê beramber ji ENKS'ê? Mamoste weke min got ew ana di navbera di diyalogê de ne ez hêvî dikim ku ew karibin vê hewî wek ser van xalê ku min got prensîpê min got wan bidin ber çavê xwe ji her du aliya de ku bigihên hevdu. Tu li Fransa dimîne, Wezîrê Derve yê Fransa gotibû ku wan amejeyên erênî ji hikûmeta niha ya veguhêz li Şamê dîtiye lê li hêviya karekî zêdetir in. Got jî divê nûner û beşdariya HSD di Sûriya dahatî de hebe. Ew Sûriyeyeke çawa dixwazin û bi çi rengî HSD beşdar be? Yani şêwazê beşdarbûnê helbetê li ser bazê diyalogê be lê ermanc çi be? Ermanc ku hemû pêkhatiyên Sûrî cihê xwe di vê Sûriyê de bibînin û çi ku şanda Fransî be ya şandê Ewropî be, şandên hemû ev hêzên mezin wê miheqeq ji bo ku alîkariya vê hikûmetê bikin, vê desthilata ku li Şamê bikin, ji bo avakirina Şamê wê şert û mercê şerta bidin ber çavê xwe û wê ne hemen bê şert alîkariya vê desthilatê bikin. Ji bo ku ev desthilat jî bi rastî bide xwanêkirin ku ew ne wek ana me ji xwe her kes zane. Ku Heyet Tehrîr Şam heta niha li ser lîsta terorê ye jî. Heger ku bi eynî wê nerînê wê îdeolojiyê ku Sûriyeke pir netew û pir ol heger ku bajo illa wê demek wê gelek pêkaniyên Sûrî bê pelçiqandin çi Kurd bin, çi Elewî bin, çi Dirzî bin, çi Siryanî û Kildanî bin. Ji bo vî hewî nerîna min de ev şandehan rengekî sereke wê hewl bidin ku karibin pişta miletê Kurd bigirin û pêkaniyên dijî ji bo ku cihê xwe di Sûriyeke demokrat de bibînin. Îca bi çi awayekî yanî Sûriyeyeke çawa dixwazin ku mafê Kurdan û hemû pêkhateyan tê de parastî be? Yek ji ê me nerîna me û nerîna me hayê wan jê heye em di wan re têkiliyê de ne bi roja ne em dibêjin Sûriyeke nenavendî û desthilatê ê herêman hebin ji bo kar û barê ê herêma û hevpaykinek bi edalet ji bo hemû xwezayiyê ku hene çi petrol e çi gaz e li hemû herêman bi rengekî bi edalet bête payêkirin ji ber ku berê di rejîma berê de Tim û tim herêma Rojavayê Kurdistanê bes hemû xêr û xêratê Sûrî ne hemû gelekê wê ji wir bûn lê tiştek mehrûm bû ji her xedematê sereke. Yanî hûn sûreyeke ne navendî dixwazin û şêwazê desthilatdariyê jî otonomî be ji bo Kurdan. Em dibêjin û ev nenavendî li ser ser bingeha cografî be û di nav desthilata navendî de jî beşdarbûna miletê Kurd hebe. Yanî hûn federaliyê naxwazin, otonomî dixwazin. Yanî mamoste tu zanî ji xwe di zihniyeta welatê Rojhilata Navîn de gava gotin bê federalî ji wan re gotew cudakirin e. Halbûke federalî gotineke latînî yanî divê hevgirtin. Ji bo vê ewî çi şêwazê ku em dibên em dibên nenavendî ew nenavendiya ku hemû herêmên Sûrî nenavendî bêne ajotin û ku beşdar bibin jî desthilata navendî de bi rengekî ku karibin daxwazên miletê van herêma bigihînin paytextê. Îca ev jî xaleke din e di navbera Rêveberiya Xweser û ENKS'ê de ku nakok in li ser mane. Yek daxwaza federaliyê jî dike, yek jî daxwaza sîstemeke nenavendî dike. Tu zanî mamoste eger got tu zanî eger got tu herî dilê her yekî kurdekî veke wê bêje ez ê serxwebûnê jî bixwazim. Lê ana li gor şert û mercê anha Heger ku federalî be ma helbetê wê kiyê bêje na lê li gorî me re hebûna li ser erdê bide ber çavê xwe li gorî zihniyeta yanî te me li ber çavê xwe dî rêveberiya herêma Başûr gava ku bes referandûm referandûm ji bo referandûmê weka hemê çi hêzên desthilata navendî çi hêzên navnetewî hemê lê rabûn. Ji bo vê hewî em helbetê dixwazin nenavendiyek çiqa fire bi dest miletê me keve em wê dixwazin yanî eger got federalî em karibin bi dest dixin federalî çima na lê ana em zanin ana em zanin ku heta ku miletê Kurd mehrûm bû ji dewleta xwe tu bêjî li gorî mafên navnetewî heqê wî çarenûsiyê heye heqê wî dewletê jî heye. Lê ana di şert û mercê ana navnetewî de kes dest nade sînora. Ji bo vê rêveberiyên miletê Kurd li her çar perça bi rengekî zane û bi rengekî hişmendî û bi hikmet danûstendinê dikin ji bo ku cihê miletê Kurd di nav van dewletan de cihekî bi rûmet hebe û mafê wan jî hebe. Ev daxwaz û xwesta we ye. Pirsa min ya dawî ew e, hem Frensa hem welatên din yên Ewropî ew piştevaniya sîstemeke çawa bo Sûriyê dikin? Li gorî tê xwanêkirin yanî ew bi xwe jî yanî me dana heta heme van welatê dibezin wan ya federalî ne ya nenavendî ne yanî bi rengekî fire ji bo ew nerîna wan de jî ev sîstemek wilo wê baş be bi rengekî ew xalê pan dibêjin lê ew xalê pan yanî gava ku dibêjin heme herêm û heme pêkanî beşdarî. desthilata navendî bibin û desthilatên nenavendî jî karibin karûbarên herêmên xwe bi rêvebir bibin. Îca wê çaxê li wê derê navê bibe federalî, navê çi bibe? Yanî ew xalê prensîpê pe'n zanin ku ew wê baş be ji bo Sûrî. Gelekî spas bo te birêz Xalid Îsa, nûnerê taybet yê Rêveberiya Xweser ji Parîsê tu mêvanê Rûdawê bûyî. Spas, silav û rêz. Gelekî spas.